Amerîkayê ji bo du hackerên Îranî $10 milyon xelat danî. Pêka agahiyên, bernameya xelat ji bo dadweriyê an ku Rewards for Justice ya Amerîkayê ragihand, ku van ji bo bidestxistina agahiyên derbarê du hackerên Îranî $10 milyon xelat diyar kiriye. Ew hacker bi êrişên sîber ên li ser cêrxanên girîngên Amerîkayê tên tohmet barkirin. Lî gorî daxuyaniya bernameyê, ev çalakiya sîber ji aliyê serokê rêxistina şehîd şuşterî Mehmet Bakir Şirinkar û hevaleviya nêzik Fatîme Sadikiyan kaşiyê ve dihat birêve birin. Bernameya xelat ji bo dadveriyê selatan dîde, kesên ku agahiyan bidin an bibin sedema desteserkirina kesên ku êrişên sîber li dî jî binesaziya sîber Amerîkayê pêk tînin. Rêxistina şehîd şuşterî û supaya pastaran. Di daxuyaniyê de hat diyar kirin ku şehîd şuşterî rêxistineke sîbera girêdayî, fermandariya elektronîk a supaya pastarana Îranê û ji bo çalakiyên swêyên li Amerîkayê çend navên seks de bîkar anîne. Her vîha hat destnîşan kirin ku êrişên vê rêxistinê zerereke mezîna maddî gihandiye, gelek şirket û ajansên hikûmeta Amerîkayê û bûye sedema rawestandîna karên van ên rojane. Sektorên ku rêxistinê herî zêde êrişî van kiriye evin, medya, veguhastina deryayî, geşt, enerjî, darayî û pêvendiyên li Amerîka, Ewropa û rojhilata navin. Destverdana di hilbijartînan de. Li gorî daxuyaniya bernameyê, rêxistin li pişt gelek êrişên sîber û kampanyayên çûdabûyê da ku bandorê li hilbijartînên serokatiya Amerîkayê ya sala 2020 bike. Armanca van êrişan ew bûye ku bandorê li nêrîna xelkê ya ji bo dengdanê bikin. Wezareta Xezineyê ya Amerîkayê mijdara 2021 bi biryara hejmar 13848 ev rêxistin bi hewldana destverdana di hilbijartîna 2020 de tohmet barkiribû ve deme navê rêxistinê vekî emniyet dîhat naskirin.